Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana mijara xeleka bernameya me îro rewşenbîrê Kurd rol û jîwarî. Gelo ta kîja radeyê di roja îro de piştî guherînên ku li ser asta Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê çêbûne rola rewşenbîr bi bandora yan jî na? Gelo rewşenbîrê Kurd di astengiyek bandorî yan azadî dijî yan jî projeyê de yan jî astengiyek projeyî de ye dijî. Li ser van xalan û li ser gelek algûran me mêvanê xwe re gengeşe bikin ji xwe mêvanê me jî nivîskar û helbestvan pêşeroj Cewherî mamoste bi xêr hatî gelekî dilxweş im beşdariya te di vê xelekê de. Ez jî gelekî kêfxweş im em mêvanê wan bernameya Rewş û Bîr. Her wisa jî mamosta Rêber Hebûn ji Elmanya di riya pêwendiya WhatsAppê re bi me re û dê beşdar bibe. Helbestvan û nivîskar û hem jî lîkolînerê felsefî. Mamosta Rêber em gelekî dilxweş in beşdariya te di vê xelekê de. Em bi hêvî ne ku em karibin vê mijarê bi şêwazekî baş bi nerîna we şirove bikin ji temaşevanan re. Tu saxî, silav, spas dikim te û kek pêşeroj ji bo vê derfetê û em bi hêvî ne gelekî hûr û bi sûd be li ji hemî temaşevanên Rojava TV û bername te re. Belê mamoste rê berhema ji destpêkê de wilo ji ba te em bibêjin mirov çawa karê roja îro piştî guherînên ku îro çêbûne li Rojavayê Kurdistanê û ser asta Sûriyê û li ser vê Em bibêjin tevlîheviya belkî di ramanî û rewşenbîrî de jî çêbûye. Di çawa karê danasînekê bi dê rewşenbîrê Kurd bi nerîneke felsefî. Belê. Rewşenbîr ne ew ê bi zimanê Kurdî dinivîse, ne ew ê dîroka şoreşan ezber dike, ne ew ê tewriyan diafirîne. Rewşenbîr ew ê wêrekî li cem wî heye, dema wextê rastiyê bibêje, di çaxên ku hemî bibin dîlê sloganan. Nivîskarê yê ku tiştekî baş dinivîse, tekstê bedew dinivîse û çalakvanê yê ku karê karê xelkê tevrake. Lê li vir rewşenbîra rastîn yê piryan bêzar dike. Ji ber ku navê bibe zirneyekê ji çi desthilatê an partiyê re. Pirsgirêk ku Kurd bi derbasbûna dîrokê bi hezarên şervanan anîn û bi sedan helbestvanan. Lê timî Xizan bûn bi rewşenbîrê serbixwe, ji ber desthilat bêtir kesê pesindvan hez dike, wê nêzî xwe dike di ser kesê hanî rexnegir. Li vir ez em dikarin bibêjin, rewşenbîrê Kurd ê îro di vê rojê de civak çi li bendê ye û çawa bi çi astî Karê bi rola xwe bilîze. Rewşenbîr yê ku rewşenbîrê yê ku li bendê belavoka partiya xwe ye û piştî wê divê helwesta xwe datîne ne rewşenbîr e. Karmendekî ye di beşê peywendiya giştî de. Civak ne pêdiviya xwe bi kesekî pesindan bike karîsetê nîne. Ji ber civak dizane çi tê ser rojane. Lê pêdiviya xwe bi çi heye? Pêdiviya xwe bi şîrovekirina sedemên vê qeyranê heye û pêdiviya xwe bi wan pêşniyaran heye ku çawa ji wan qeyranan, ji wan bûyeran derkeve. Mixabin gelek rewşenbîr bûne şahidê sexte li ser dîrokê. Dinivîsînin piştî bidawîkirina bûyeran, ne di dema çêkirina wan bûyeran. Li vir gelo pirsek di hizrê min de dibe, kanî ew rewşenbîrê Kurd di çarçoveyê wan guhertinin ku li Sûriye û Rojava çêdibin? Baş e mamoste, em ê vê vê pirsê wek wek pirsa te kirî bi rastî ev pirs bi xwe li ba min nivîsandiye. Em ê herin cem mamosta Pêşeroj Cewherî. Mamoste Bi rastî wek têgehekê bi mamoste Rêber re derbas bû ku wek zernevan rewşenbîr dihana dibin zernevan û belkî niza tu jî têgeheke dî jî were bêjî. Baş rewşenbîr piştî va guherînên ku li Sûriyê çêbûne û Rojavayê Kurdistanê û guherînek bi rastî jî dramatîkî jî bûne mirov dikarê bikê wê bî. Rewşenbîrê Kurd li ku dirawiste, li ku disekiniye? Temam di serî de ez jî gelekî kêfxweş im ez mêvanê bernameya wan û ez gelekî kêfxweş im bi mamoste Rêber Hebûn ew jî hevalê me yê ez gelekî zanyarekî Kurd e em gelekî jê spasdar in. Di asta rewşenbîr û nivîskar û rola di civakê de rewşenbîr mamoste ew kesê ku di dibistanê de ew mamosteyê di dibistanê derza xwe xweşik bide. Ew cotkarê ku zeviyê xwe xweşik ava bike. Ew zilamê ku di taxekê de li bajarekî Kurdistanê di malbata li hevdû bîne. Ew kesê ku çi pirsgirêkek civakî hebin karibe çareser bike ew rewşenbîr e. Nivîskar tişkî din e. Nivîskar îja çîrokê binivîsê, romanê binivîsê ew jî li ser asasê li ser asasê civaka xwe ji xwe re bike gencîne, civaka xwe ji xwe re bike armanc û civaka xwe ji xwe re bike çawa bide avakirin. Yanî li gor nerîna min rewşenbîr û nivîskarê Kurd ew bêtir îro ro dema ku garo mero bixwaze yekî dadgeh bike di serî de divê her rewşenbîr dadgeh bike. Yanî barê rewşenbîr yanî berpirsiyariya rewşenbîr ji a ê siyasetmedar mezintir e dema ku civak têkeve rewşek xerab. Bêtir ê tawanbar wê rewşenbîr be ne siyasetmedar be. Çima? Ji ber ku ê Ê rewşenbîr, ew xwediyê civakê, ew helwestek ew helwestek sedsale ava dike. Lê ê siyasetmedar helwestek demkî demkî ava dike. Lê rewşenbîr Belkî bêhtir pragmat wî dê. Pragmatî bi bes ê rewşenbîr helwesta sed salî dide. Ka ew rewşenbîra di vir de îja gava gomero bêjî kî kî berpirsyar kî tawanbar ê rewşenbîr ji ê siyasetmedar bêtir. Ew rewşenbîrê me li ku dê rawestiyaye? Li ku dê maye? Yanî ew rewşenbîreya çima di civaka Kurdistanê de heya niha nayê xuyanêkirin, çima ne amade yî, çima bi rola xwe nalîzî ev pirsgirêk ev e pirsek felsefî ye. Ji xwe felsefe ji pirsê dest pê dike ne ji bersivdayînê dest pê dike. Yanî ê ramanger, ê felîsûf ê ku zane pirsê bike ne yek bersivê bide. Yanî di vir de yanî bersiv jî ne li ser zimanê take kesekî ya li ser zimanê Nivîskarekî wê bersiv bê dayîn. Ev e barê civaka Kurdistanê bi rastî. Wê çawa rewşenbîr xwedî li erkê xwe derkeve bi şêweyekî stratejîk. Yanî rewşenbîr ew nivîskar karekî stratejî dike. Ê min li gor nerîna min mamoste gava derza xwe baş bide rewşenbîr e. Parêzer gava baş karê xwe bike rewşenbîr e. Cotkar karê xwe baş bike li gundê Kurdistanê ew e rewşenbîr e. Nivîskar jî pê re wê Wê pê re binivîsî çîroka wî cotkarî, çîroka wî mamostî, çîroka wî kesî bi hevdû re welatekî ji bo stratejiyek sedsale bide avakirin. A di vir dika barê kê stûbarî dikevî stê kê ê siyasetmedar lê rewşen ez dibînim gunehê rewşenbîr girantir bi. Baş e mamoste ana em bibêjin rewşenbîr wek nivîskar, helbestvan, wêjevan, guhdanê civakê û bêjin rewşenbîrê siyasî cudahî cîwazî navbera wa de heye. Çawa? Ê ê em bêjin çalakvanê siyasî. Ha ha. Ya rewşenbîrê siyasî û rewşenbîrê em bêjin ê nivîskar cîwazî îxtîlaf heye navbera wan. Îxtîlafek mezin heye. Dibêje ez rewşenbîr im, dibêje ez helbestvan tije. Û dinivîsîne jî. Û dinivîse jî tije dibêje wer derkev ser bernamejek programekê ragihandinekê li televizyona kurdî Rewşa siyasî şirve dibê ez ne siyasetmedar im. Bi rastî gelek caran ber derbas bû. Dibê ez ne siyasetmedar im. Rewşenbîrê got ne siyasetmedar di kur bûyî rewşenbîr ez nema zanim yanî. Yanî siyaset avê, oksîjînê, nanê, xwarinê, razanê, rêveberî ev gi siyaset e. Ew rewşenbîrê dibê ez ne siyasetmedar im ez naz siyasetê naştexilim ewaya ne rewşenbîrî jî. Ne rewşenbîrî jî. Wêje bi xwe ne siyasetê jî. Wêje bi xwe siyaset e. Yani wêje mezahibên felsefî ne wêje. Mezahibê felsefî siyasetê ma felsefe ne Ême niha hinek dibêjin felsefe dayika zanyariyê ne. Ez dibînim siyaset dayika zanyariyê ne felsefe. Ew rewşenbîrê dibêje ez ne siyasetmedar ez nayên programê siyasî amade bim ew ne helbestvan û ne siyasetvan û ne rewşenbîr û ne. Belkî cara wilo wisa têkilîke û îxtîlat çêdibe, xelt çêdibe, têkilî çêdibe. Dema dibêje dibêznayên programê siyasî ew di fikra wî de her siyaset partîtî hizbiyet e. Wilo fêm kirî. Partîtî ne siyaset e. Belê. Yani Newal Se'dawî rewşenbîrek zanyerek Misrî dibêje Newal Se'dawî dibê her tişt siyasetê ye. Rast. Yani heya bin destkirina jinê bi xwe siyaset. Gelek lêkolînerê wê di Çawa rewşenbîrê Kurd wê siyasetê naştexil. Belê rast. Çîrokek baş pirsgirêk mezin. Baş em herin cem mamoste Rêber. Mamoste tu dibînê anha wek em bibêjin rewşenbîr. Yanî em bibêjin rewşenbîrê Kurd îro di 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 astengiyek bandorî de dijî yan em bêjin ew bi xwe di astengiyek azadiyê de dijî yan jî di astengiyek proje bandor azadî proje bêjin rewşenbîr di van de di van astengiya de dijî. Di çaxên herî hestiyar yê ku civaka me derbas bû, rewşenbîr di wê çaxê winda bû, kes nizanibû ew ku va çûwe. Beşek ji rewşenbîran koç kirin, derketin ji welat û beşek jî bêdeng man û beşekî bûn berdevk ji aliyekî re. Û dîrok bêguman kesên nediyar dilovanî li wan nake. Di her çaxekî hestiyar de dive ku rewşenbîr di pêşiya guftûgoyê de be. Lê bi piranî dewsa ku li pêşeng be, çû li paşî rûnişt û li benda ku kê bizanibe kîjan alî bi ser keve ji bo li ser wê ser wê bingehê helwesta xwe bide. Niha gel rewşenbîrê Kurd bi di baweriya min de di aloziya bandorkirinê de jiyan dike û her wiha jî aloziya azadiyê û aloziya nebûna projeyê ji ber ku ser hev her sê hêmanan rewşenbîra rastîn ava dikin. Dema nebin yek ji wan stûnan an her sê nebin rewşenbîr yanî tu nikarî bibêjî navê rewşenbîrtî jî lê bikî. Ji ber li Rojhilata Navîn Aloziya pirsgirêka azadiyê heye. Azadî nîne. Ji bo helwestekê dikeve îşkence dibe, dikeve zîndanê. Bandora wî lawaz e. Çima? Ji ber em niha di di serdemekê ku zanyarî her deqe tên. Biriyê em bêjin jîrbûna pêşsazîbûyî an biriyê hezarên pirtûk yên tên weşandin. Ev jî dema mirovê rewşenbîr hin pirtûkan bixwîne ji ew xwe xwediyê wê 20 sih sal berê daner kirine. Kê çi tiştekî nû bide. Bê guman wê ew tişta jî berba jî bike ser ser berhemê wî. Wê berhemê wî jî bê bandor be, kêm bandor be. Û dema projeya rewşenbîr nebe, taybetmendiya zimanê wî nebe, ne xwedan dibistan be, Tê wateyê ku ew jî bi derbasbûna demê bi piştî bimire bi çend rojan, bi çend mehan wê were jibîrkirin. Ji ber di dema jiyana xwe bi ser xwe nexebitî. Belê. Bi taybetî ew sosyal medya derketin bû felaketek mezin ser van rewşenbîrên pozbilind û bêwate û bandor kir. Yanî her fikrê wan ku bi wan hijmarê laykên ku didin hev ew mezin in, Yan bi wan kes bi wê partiyê wî dehf didê mezin e, nizane piştî ku bimire ya koç bike bi demekê wê nemîne. Wê ne tenê wek laş biçe, wê wek berhem jî biçe. Ji ber vê jî ev bi veyeke mezin e. Bê azadîbûn em bêjin pêrewî yan tebîyet Nahêle civak jî pêşkeve û dema mirovê rewşenbîr baweriya xwe bike bi pênûsê xwe nebe, dibe dibe wek yedekek. Yedekek di alavekî erzan di destê wê aliyê siyasî yê ku wî mezin dike di ji bo hin berjewendiyan. Niha gelo amadebûna mirovê rewşenbîr di wan gotûbêjên yê girêdayî bi pirsgirêka kurdî çi ye gelo? Siyaseta kurdî dixwaze mirov çepikan jê re lêxe bêtirî ku biramê ji bo pêşveçûnê wê Mamoste Rêber ez ê pirsekê pirsekê ji te kim ana ez ew pirsê a bi rastî gelekî ji ber giring e ana ez ê piştre vegerim cem mamosta pêşeroj. Anha rewşenbîrê kurd bo çi projeyeke wî tune ye? Bo çi? Gelo ji ber ku em bibêjin wek aliyê siyasetmedar ew siyaseta ku îro tê temaşandin Wek xumamê, wek bibêjin veşartekê li ser rûyê û nerîna mirovê rewşenbîr digire, yan ev jî ji qelsbûn û lawaziya rola mirovê rewşenbîr e. Niha tu berî xwe bidî ew nivîskarên di çerxa bîstan de derketin, nivîskarin û xwedî rol bûn di nav Kurda de weke Cegerxwîn, weke. Weke Seydayê Tîrêj, weke Keleş, weke Seydayê Keleş, weke Van kesan ji xwe razî bûn, xwedî karîzma bûn. Yanî vana hîn nedigihane astê ku aliyê siyasî wana xira bikin, wana vala derxînin. Ji ber wê nivîsên wan, berhemên wan heta niha zindî ne weke ku hîn sax in bi me re. Lê piştî nîvê çerxa bîstan ta destpêka çerxa 21 de guhatinek çêbû. Perê siyasî hate şixulandin, karanîn. Ew hişt rewşenbîr êdî qîmetê nede çawaniya derxistina berhemekî baş, lê bêhtir çawaniya jiyan bike biriya wê pênûsê yê ku bûwe xizmetçî di destê wê aliyê siyasî de. Divê girîng e ku desthilatdariya siyasî li ser rêz û hurmetbûnê min ê tam ji wan re ji hemî partiyên siyasî bê cudayî divê destwerdanê bi karê rewşenbîrtî nekin. Divê alîkar bin, ne rêgir bin. Ji ber wê bêguman zehmetiyên jiyana me weke Kurda bi giştî heye. Lê dîrok me fêr dike ku bi piraniya ramanên mezin di çaxên herî zehmet hatin afirandin. Ji ber wê pir caran bêdengî ne ji tirsekê tê lê dibe edet yanî dibe reweşt. Û bi derbasbûna demê ew bêdengî dibe helwesteke siyasî. Ma gelo pirsek têy baş heye dibê çim ma gelo rewşenbîr karibû bi xewseriya xwe biparêze di nav Baş e mamoste em ê em ê werin mamoste em ê werin ser mamoste Rêber parepar a parçebûyî em ê mamoste Rêber em ê werin wê pirsê aniha bes tenê em dixwazin nerîna mamoste pêşeroj jî ez bibim. Ku tu dikarî an tu amade yî gelekî bi ziyan bî pêşiya gelek kesan ji bo beramberî ku tu wijdana xwe winda nekî. Belê mamoste. Yanî tu amade yî her tiştî Belê mamoste ez ê ez mamoste mamoste Rêber mamoste Rêber bibore bibore ana em dixwazin pirs pirs aniha pirsa pirsa a a serxwebûn û ew Weke dibêjî istiqlaliya wî nakê dikarîbû rewşenbîr eva bibînê. Bi rastî ev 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 pirsa ku ana pişte kir pirsek ê min li ba min gelekî giring e. Ew rewşenbîr îro bandorek astengî heye, astengiya bandorî ye yan jî azadî ye yan jî proje ye. Mamoste pêşeroj. Tu nebî eva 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 a ku a pirsgirêkê û vê wilo dije wezîrînê û bêhtir jî rola rewşenbîr xuya dibe. Temam pirsa te stratejî bi rastî. Em vegerin dîroka sedsala 16. Kengî Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî derketin. Dema ku mêrînişînê Kurda çêbûn û azadî bi destê Kurda ket û Kurda hukm li welatê xwe kirin tev got di riya wilo çend îmarat hatin çêkirin. Cizîra Bota bû mîrek Diyarbekir. Wê çaxê kî derket? Melayê Cizîrî û Feqê Teyra derket. Dêmek azadî derfetek mezin e ji bona ku yanî mirovê rewşenbîr ya mirovê afînerî çêbibe. A di duwa kê nehişt astengiya proje kê nehişt çêbibe. Astengiya proje min er di vir de ez tim ê rewşenbîr bêguneh nakim. Partiyê Kurda ne yanî ne bandorek neyênî li siyasetê tenê kirin, bandorek neyênî li rewşenbîriyê jî kirin. Niha partiyên siyasî dixwazin civaka Kurdî li gor nerîna xwe hizbî ava bikin. Dixwazî dijminê dema ku dijminê Kurdan ne dijminê partiyayê bî ne dijminê Kurdayî jî. Rewşenbîrê ku ne li gor partiyayê biştexil ne rewşenbîrê ne rewşenbîrî jî. Yanî partiyê Kurda karek kirin nehiştin proja Kurdî çêbe. Proje divê partîperwerî be, rewşenbîr divê partîperwerî be, stranbêj divê partîperwerî be, ema êgo ji bo civakê bixebit ew ne rewşenbîr. Çawa çêbe? Ana sed partî di Rojavayê Kurdistanê de heye. Tu wate wê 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 bi çi awayî bê bandorê li rewşenbîra bikin? Civak ji hemû ji hev xistiye alî siyasî ve. Bandor li her tiştî kir, li civakê jî kir û li rewşenbîr jî kir. Ji ber ku Ji bo çi Kurd nabin yek? Ji ber ku filan dewlet ne dijminê partiya min xilas ne dijminê Kurdayî jî. Di xwe de dibînin yani yani ew stratîjiya netewî ku gişî bigire nav xwe ew stratîjî di gor nerîna me îje wek mamoste rêber got ji ber ku ew rewşenbîrê ku bi erkê xwe rabe ku wê projeya Kurdî rewşenbîrî siyasî bide pêş ji ber ku di vir de têk çû zirnevan derketin. Kê şûna rewşenbîra girt? Zirnevana girt. Çima zirnevana girt? Ji ber ku karekî rehetî yanî yekî ku zirnevaniyê ji partiyê kir bike karekî rehetê. Lê yekî gava ku ji bo gelê xwe. Mamosta eniha tu nabînî ev ya rewşa aborî. Giş giş hevdû dikemilî. Ev ya ne sedemek ji sedemê ku rewşenbîrê me nerîna xwe diguherînin. Sedema ku rewşenbîrê me bibe zirnevan yanî. Yani ev ev ne sedemek e? Astengiya aborî, astengiya azadiyê dikê ku astengiya projeyê jî çêbibe. Astengiya aborî û astengiya siyasî dikê ku ew astengiya projeyî xwe bide der. Ji di vir de yani ew berê me digotin eşairê Kurda hebûn û eşîrê Kurda hebûn û yani şerekî navxweyî di nav eşîre de bû. Ana ew eşîr navê partiyê lê bûyî. Bûyî partiya wilo, partiya wilo wek eşîra Badîna, eşîra Beraza, eşîra nizam çi. Ana evana bûnî ja partî bi şêweyekî siyasî heman wî karî dikin. Heman wî karî dikin û bi vî rengî nehiştin ew şexsiyeta Kurdî niha şexsiyeta Kurdî a siyasî û rewşenbîrî tune. Tem ev muqarebe ev muqarebe hinekî wilo ne gelekî aniha eşîr endamê wa pir hebûn. Malbat bûn, endam pir hebûn. Lê partî partî hena belkî endamê wan nagê 15 20 hebe. Ne heman heman ramanê dimeşînin. Heman yanî ji xwe ana berê yanî partiya karek dikir ji gundekî diçûn heya gundekî ji bo hevalkî li xwe zêde bikin. Ana nemala yanî ji ber ku mîdya dîjîtal çêbû ev giş nema narizî. Yanî yek li piş kompûter rûnê dikar partiyekê çêke. Madem ku ku ji asta ragihandinê pê tişekî dinake jêr ne lazim yanî ne stratejiya netewî hebe. Zeka Sînayî çi bo dikare hero beyanekê derxe. Zeka Sînayî beyanê jî dinivîse. Yanî bi rastî barekî gelekî neyênî di civaka Kurdî nehiştî ku ew şexsiyeta siyasî mero bêj ev ev îdeolojiya kurdewarî ev îdeolojiya ev hemû siyasî Kurdî rewşenbîr. Evaya yanî civaka Kurdî tenê têk çû bes dîsa di vir dê rewşenbîrê rewşenbîr ji gelek sedema ew rewşenbîrê goja ku bi erkê xwe re nabê yanî bi rastî Barî ne girantir bû mamoste. Bar girantir dibe yanî yanî rewşenbîrê Kurd çi xwendî xwe hevdû nebînin çi xwendî dûrî hevdû bikevin çi xwendî lezê nekin ev qasî di ser demê pêşerojê dê barê wan girantir dibe yanî. Û li ser asta siyasî jî bandorek xwe yî neyînî dilîzê dike ku heya civaka kurdî ji hevkêşeya siyasî a herêma Rojhilata Navîn gişî derkeve yanî. Yanî gava projeyek te yî rewşenbîrî tune bi projeyek te yî siyasî tê jêndirê hevsengiyê derkeve. Tê di vir di karekî dî ja bike ha. Em naxwazin wê binav bikin yanî. Tê karekî dî ja bike tê ja ne ji xwe re bixebite. Wek sextekarî yanî. Yanî wê sexteka wê ja sextekarî çê bi mana sextekariyek siyasî û rewşenbîrî her du heyî. Ew malê siyasî sextekarî çê. Erê sextekarî çê dike îja ez hîn bêtir ditirsim ev sextekarî bêtir fire bibe yanî. Di vir dîsa ez rewşenbîrê Kurd tawanbar dikim sebebê min ewil tî. Lê barî wî jî giran ez nikarim di heman demê de wî tawanbar jî bikim yanî. Mamosta em dikarin bêjin ev gendeliyek ji rengek ji rengê gendeliyê ye gendeliya siyasî. Gendeliya siyasî Got bandorê li ber rewşenbîr dike nema karî nerîna xwe bide. Ah temam wilo. Yani ana ez geleka dibînim mesela wê rexnê wê rexnê li filan partiyê bike û pesnê filan partiyê bike. Ve nema di rexne ve dibe De baş e tanî ser rexnê me her cem mamoste Rêber. Dibike yani kêregirt dibe kêkî kêregirtî. Belê mamoste Rêber bi rastî gelek cara wisa rexne li mirovê rewşenbîr mirovê zana dibê. Dibêje erê rewşenbîr e, erê zana ye, lê tenê erkdariya wî tenê xuya ye, tenê rexnê bike. Gelo erkdariya rewşenbîr tenê rexnê bike yan jî berdê li hebe li balê, proje li balê hebe, divê ku nerînek vekirî li balê hebe, projeyek li pêşiyayî hebe. Niha tenê tenê divê ku ew rewşenbîr jê were xwestin rexnê bike yanî aliyê tarî bêjê, tê wateyê ku ev pere werdigirê li pey wê aliya siyasî yê wî bi kar tîne. Yanî gelek pirtûk hene rexnê aliyekî siyasî dikin. Weke em bêjin sindoqa wî reş derdixîne. Ê talî ez ji we pirsekê dikim. Ez dibêjim enternetîvê wê wê desthilatê ku tu rexnê wê dikî, Kî çi ye gelo? Dibêje rex alternatîv nîne. Lê dema ku alternatîvê wê aliyê siyasî tune bê tu li ser çi vala vala diaxivî? Tu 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 li çi digerî? Tu li Komara Aflaton a mîsalî digerî? Tu li çi digerî? Bes vê bersivê jî nade. Bersiv bêguman nade ji ber xuya ya erka wî, xebata wî ji bo çi ye? Rexne bê enternatîv, bê bedîl dewsa wî tiştê ku tu rexnê dikî ku nebe, ew cûreyeke ji terefil fikrî ye, bi erebî jî dibêjin. Yanî cûreyekê ez karim bi terefil fikrî bi rengekî ji renga bi kurdî bibêjim weke axaftinê vala ye, pelepelê vala, dewsa peyvê terefil fikrî erebî. Dema enternatîv nebin ew rexne dibin propaganda, propagandayê ji alî kê beramber yê beramberê wê partiyê. Yanî em bêjin sê cure hene weke mînak, Hoşeng Osê heye, Hisên Çelebî heye, Can Dost heye. Vana vana dixebitin 24 saetan bi reşkirinê aliyekî siyasî ne. Lê mebest û merema wan çi ye? Ew ne li enternatîvan digerin û ne dixwazin enternatîv hebin. Bes ew dixwazin va doza xwe berdewam bikin ji bo xatirê aliyê beramberê wê aliyê razî bikin belkî ku perekî dest wan keve, belkî ku erdekî bidin wan, belkî ku xanîkî bidin wan, belkî ku wan bi kar bînin weke karmendekî di kenaleke kurdî perekî baş bidin wan. Yanî menfeet e mirov dizanê vê yekê êdî niha heta zarokê biçûk van tiştana dizanin. Yanî em di rewşekê de ku çavê gel hat vekirin bi sedemên pirbûna sosyal medya. Rewşenbîrê rastîn rexneyê jî dike û enternatîv jî proje heye. Proje divê hebin, projeyên fikrî hebin. Yanî tu hîro tu rexneyê tiştekî dikî divê beramberî wê projeyeka te yê çareseriyê hebe. Ser erdê hebe. Kî ye wextî nebe divê tu li enternatîvên dî bigerî. Divê tu rexne bike. Aliyê başî bîne holê, aliyê nebaşî bîne holê. Ema tu tam bibêjî ev reş e, ev ne rast e. Tu wisa sextekariyê dikî û bibêjî ev hemû baş e, ew jî ne baş e. Yanî divê rexne, rexne ne tenê aliyê tarî bi nav dike lê aliyê ronî jî tîne holê. Rexne çaksazî ye. Mirovê ku di rexnegir ger çaksazî di hizrê wî de, di hestê wî de nebe, ew mirovekî wêranker e. Mirovekî sextekar e. Ji ber wê jî dema ku em bibêjin em ê vê gemiyê binixumînin, bikin bin avê, divê tu rêyekê ji rizgarkirinê jî bibînî. Eger tu bibêjî ez ê vê gemiyê qul bikim, em hemî têk biçin bin av herin, ev ne çareserî ye. Mirovê rexnegir dema çareserî nebêje ew tenê nûçegihanek e. Nûçegihanê nûçeyan e. Belê mamosta. Mamosta pêşeroj em ê werin rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa dezgehên û saziyên Yekîtî Nivîskara û Rewşenbîra. Bi rastî jî gelek cara ev pirs tê kirin û gelek cara ba xelek jî ser vî çêkirine. Ji sedema giringiya wê wekî ku te dizanê gelo roja îro piştî ev guharînê ku çêbûn di reha ta kîja bi radeyê em bibêjin ev saziyên rewşenbîr û nivîskaran dikarîbûn bi karê xwe re bin erkên li ser milê wa dikarîbûn ku rojekê pêkna em pêngavna pêş de bavêjin yan jî cî xwe de man wisa. Temam pirsek xweş e ez dixwazim bes wilo wek deqeyekê li ser wan rewşenbîrê ku rexnê dike û li şûna wê tişkî pêşkêş nake mero wana dikaribê jî rewşenbîrên gewende. Rewşenbîrên gewende tedî gewende bi zimanê kurdî ew ê goşa başê dike. Yani wê rexne yani carkê min yekî vegeran min got hat van rexna dike li şûna wê çi hey got ana alternatîf neda başa me ne mijara me em em ne qala alternatîfê dikin. Bes ez ê bes ez ê rexne bikim. Tenê reşkirin e. Tenê ha waya karê gewendî dike. Rewşenbîrekî gewende ye. Ji bo rewşa nivîskara û saziyên nivîskarî li Rojavayê Kurdistanê bi rastî rewşek yanî di astek di astek yanî neyînî de yî. Afwan di rewşa aloziyê de yî. Proje tune yî. Yanî wê gavê ber bi ku de bavêjê tune yî. Ji bo civakê tiştekî arasteyî civakê bike, civaka xwe bi rêk û pêk bike li ba wî tune ye. Yanî ew jî di nav vê lehiya windabûnê de winda bûye. Yanî ev qas yanî niha dikar ji min re bêje Yeketiya Nivîskarên Kurdistanê ez ê bêjim walla filan partî li dû ye. Yeketiya Nivîskarên. Kurd li Sûriyê. Kurd li Sûriyê ez ê bêjim filan partî li dûyê. Yanî rewşenbîr. Her erekê. Her erekê filan alî li dûyê. Yanî ne rewşenbîrên Kurd in, rewşenbîrên partîperwerî ne, rewşenbîrên demkî ne, rewşenbîrên ku dixwazin hinek arazî bikin ji bona rewşa xwe yê aborî pêk bînin. Lê ew rewşenbîrê tenê rewşenbîrê ku ji bo çanda Kurdî, ji bo gelê Kurd bixebitin ew rewşenbîra bi kut çûyî ez lê digerim ez wî nabînim. Mamoste pirsek. Ez wî nabînim. Ana saziyên Yekîtiyê Nivîskar û Rewşenbîra bi xwe her saziyekê bi xwe xwe parast ji hev ji hevketinê ji derziya di hundirûyê de xwe parast. Min er bi rastî divê carna mero tiştên erênî jî bîne ziman. Belê. Yanî rehma Xwedê li Ehmed Huseynî bê. Dilvanê Xwedê giyanî bê. Belê. Xwest karekî wilo bike ku heta radeyekî ji Ehmed Huseynî kir. Yanî hererekê li Rojavayê Kurdistanê heya rêveberiya xweser, rêveberiya xweser a Rojavayê Kurdistanê jî ev karî wî baş nirxand. Yanî ev e dibi çi dibi mînakek dema ku rewşenbîr xwe bike rewşenbîr derfet heye. Û mînak hererekê. Mînak rast. Mînak hererekê hererekê Rolek pir erênî. Hererekê di diaspora Kurdistanê de û di her çar xêzên Kurdistanê de hererekê dikarîbû ji xwe re kesayetekê bide avakirin. Gelo kesek jêr bû asteng? Demek ew rewşenbîrê bêje astengî heye ji ber lo proja min tune yê awaya heya dawî ne rast. Ne rast heya dawî. Rê vekiriye. Û ew rewşenbîrê alîkî reş bike û alî spî bike ew e astengiyê çê dike. Ji civaka Kurdî jî çê dike û ji partiyê Kurdî jî çê dike û ji xwe jî çê dike û bêtir rewşê winda dike. Şelû dike yanî. Ez Di wê baweriyê de min yanî ew pingava hererekê li Rojavayê Kurdistanê ev pingava ez dibêjim mero dikare li ser ava bike û ew rewşenbîrên golayê Kurdan e. Ne carekê dema ku Hemed Şêxo çû rehmetê li bajarê Qamişlo dinya xerab bû. Baş ma ew çaxê kes li Kurdayetiyê karî bi xwedî derketa. Qamişlo xerab bû ne. Hunermendekî dihat got ya got min nizanîbû hunermend wilo biqedirin. Yekî Kurd Nêzîkî bû ku me qeşte were gava tu jî bimire me ji te re lo bikin yanî. Miletê Kurd miletekî zindî ye û miletekî xwe nas dike û zanibê kî dike û kî nake. Milet heye û bi rastî kar rewşenbîra jî pêş û astengî yanî ew pirsa te yê stratejî astengî heya dawî nabe sedem. Dema yekî ku bixwaze kar bike, dema ku yekî tiştekî pêşkêş bike, kar bike ji ber ku wê li dora wî Wê yanî hawîrdora wî wê jiyanek rewşenbîrî bê avakirin û wê bibe cihê hurmetê ji alî her kesî de. Lê bi rastî hewldanê wilo yanî kêm çêbûn, em dikarin bêjin wilo hewldanê wilo çênebûn, wê kengî çêbin ka ew rewşenbîrana li kû de ne bi ku de reviyanê yanî çûbû Ewropa jî yanî îro ro yanî gotin Ewropa bijî tu li kû derê bijî ew dûrbûna cografî nemayî tu dikarî ji bo miletê xwe Her tiştî bike. Dikar ji bo miletê xwe her tiştî bike. Dûrbûn jî nemayî û ê rewşenbîr yanî ew astengî jî tineyî dikare bike. Lê dema ku rewşenbîra ku helwestê xwe bifiroşe û rewşenbîra dema ku gotinê xwe bifiroşe wê ew jî bibe şirîkê vê aloziya îro ro ku civaka Kurdî yanî têre derbas dibe ew yanî tiştê îro ku di civaka Kurdî çêbû ana tiştê ku ana em tê di jiyan dikin sedema wê ne îro çêbûyî û ne do çêbûyî. A berî deh salayî, a berî 15 salayî. Yani Marx Marx xwe dibêje edrûra û û pêdiviya azadî û pêdivî. Dibêje ji ber ku te ji bo azadiya xwe nekir pêdivî tu îro bindest be. Yani civaka Kurdî, civaka Kurdî 100% divê îro di vî halê teng de bû, di vî halê rez dibû. Ji ber ku ji bo xwe nekir. Kê nekir û kî sedem e ev e mijarek din. Belê bi xuya dem bi dawî ve çi bi xwe nazim bi rastî. Mamoste Rêber tu nabînê sedemekî sedemên ku rola rewşenbîr hinekî wisa xiloxev ya sista bê bandora ji dem ji serdema ku rewşenbîrê Kurd bi giştî tevlî nava em dikarin bêjin siyasetê bûn yan hizbiyetî partiyetê bûn. Niha şaş e mirov xwe ji dûrî siyasetê xe. Weke kek bêş weke zanyar Pêşero Cewherî got, heta wêje jî siyaset e, hemî tişt siyaset e. Kesekî serbixwe jî nîne. Yanî em bi rengekî ji rengan siyasetê dikin bi hemî tiştên xwe, bi hemî xebatê xwe yê zanistî û hewlên xwe. Belê. Belê niha pirsa ez ê ser wê pirsê bisekinim, saziyên rewşenbîrî kurdî ma bi rola xwe. yê ku ser bingeha wê hatin demezrandin dikin ya na ger ger hatin ger bi rola xwe rabana wê ew rewşa rewşenbîrtiya ew an çanda kurdî wê neba sekinandî ser wa însiyatîvên an destpêşxeriyên takekesî. Saziyên yê ku ji bo karwezariya rewşenbîrtî divê berhem bidê raman, divê bibe meşk û rahênan ji ji ramanyaran re û ji wêjevanan re. Dive bibin berdewam kar bikin. Yanî ez di ez demê ez weke endamekî rêvebir bûm di nav hererekê de demekê ji deman min didît dema xebata ragihandin ku xebata diaspora sekinî tenê bû ser tenê ser konferansê û ser wa festîvala a sekinî. Ez gelekî bêhêvî mam. Min got wê diaspora jî ger geş bibe, wê cihek xwe hebe, wê em ê tê de xebatê bikin lê lê dîsa jî gelek tişt ne çêdibûn ji me re nedigotin. Ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojname ew jî ketibûn di nav bûn weke baskê rewşenbîrî ji Encûmana Niştîmaniyê Kurd re. Û di nav grûp û komên xwe de hemî siyasetê pêş de dibirin. Yanî li ser bingeha tu çiqas kî tu alîka bibî alîgerê wê aliyê wê siyasetê te re didan distandin. Dema didîtin ku tu di behsa rewşenbîrtiya serbixwe dikî yan rewşenbîrtiya bi bandor dikî ji te dûr diketin, ji te sar dibûn carne tuhmet bi te ve dikirin ku tu alîgirê terefê ê ew jê hez nakin. Yanî min vir jî tiştek nedît. Nav revende û projeya Şêfa Barzanî ji rewşenbîrî ew jî ketiye nav eynê wê qonaxê xitimandinê. Ya girîng divên divên tevgerên me yî siyasî bi giştî rêzê bigirin ji rewşenbîra bibin piştevan ji wana re lê bê ku destwerdanê bikin yan wana bibê pênûsê wan neçar bikin yan bi dest xwe bixînin bibî ya tu wisa bikî ya tu dervayê rê yî. Dibe em bêjin ne pêkanîn heye, pere gelek in. Lê kêmbûne, xewserî kêmbûne. Nûbûn nîne. Pir pir axaftin û pesn zêde heye ji aliyên saziyên rewşenbîrî û ji aliyê rewşenbîrê desthilatê jî. Dewsa divê bibin eynikekî ji civakê dewsa bibin mirêkekê ji ji partiyê re. Yanî pirsa dawiyê dixwazim ez ser bisekinim. Ma gelo sazî karin bi ser bi xewserî bixebitin? Belê, ger rê bidin vê yekê wê tiştekî baş bê kirin. Bêguman saziyên me yê rewşenbirî tevî kêmaniyên xwe ê yanî ger tevgerê siyasî ne hemû tam tiştê nebaş kirî, yan tiştê xwe yê baş jî hene mirov divê yê baş jî bibêje. Rê vekirin, gelek xebitîn lê Tiştên hanî kêm divê em li ser bisekinin. Wek min ji we got tim dibêm enternatîv heye. Mirov karê bin çarçoveyê însiyatîva takekesî jî bixebite. Dema ku bibîne ew rê girtiye, xitimiye du yan destwerdanên tevgera siyasî li ser karê rewşenbîrî yan saziya rewşenbîrî heye, mirov karê çareyekê bibîne. Weke ku çareyê min dîtî, min destpêşxeriya Kombûna Zanyaran Azad ji 2012 va min rê va birî lê niha jî ji ser erdê Wê xebatê ez dimeşînim. Ev jî jî ta destpêşxeriya min e, ya takekesî ye. Ew jî dibe peyvgehekê. Ku tişt yanî divê em tim tim bar nedin tenê ser ew saziyên ku bi siyasetê ve girêdayî. Em carne dikarin bibin înternetî, em carne dikarin saziya çêkin, em dikaribin jî xebatên baş jî bikin. Divê baweriya baweriya mirovê rewşenbîr ya afirêner bi xwe hebe û dive hew bibe karmendekî siyasî. Ji ber pirsgirêka me ye niştîmanî pêdivîya xwe bi rewşenbîrekî azad heye, bi zanyarekî azad heye. Divê berî her tiştî girêdana me bi welêt be, welat re be, berî rêxistinê be. Ji bo pêşerojê divê em bixebitin. Belê mamoste. Rewşenbîrtî hîro bi hemî awayan tê bikaranîn. Ne bi wa hişmendiyê salên heştî. Êdî niha xortê niha vê vê hişmendiyê red dikin. Xortê niha li hember zimanê hanî cemidî ne. Rewşenbîrtî erkeke hîro em karin bi gelek rêyan wê berz wêna berz bikin. Pirsgirêk ne ku tenê xort naxwînin lê pirsgirêk ku tiştekî hêja nîne ji bo xwendinê ku bixwîne. Ji ber vê Gelek rêyan berhemdanê hene, rêyê vîdyoyan, rêyê bodkastan, rêyê belgefiliman, rêya peyvgehên peywendiyê. Îro divê em alavên xwe nû bikin, nûjen bikin. Divê em ava bikin careke din hişmendiya rexneyî, zimanê xwe biparêzin, dîrokê bi pênûsên kurdî binivîsînin, herwiha pêşesazîkirina projeya rewşenbîrî erkeke erka me hemiyan e û ev erka sînorên hemî partiyan derbas dike. Bêguman tevgera rewşenbîrî hîro lêvegeriyeke giştî jê re divê. Divê em ser xwe vegerin. Divê em bizanbin kêmanî li ku derê ne. Baş e mamosta Rêber em dixwazin rastî ber dem ber bi dawî ve çiye min dixwazin pirsekê ji mamosta pêşeroj jî bikin. Mamosta divê em çareseriyan jî deynin. Tevgera mamosta em ê herin cem mamosta pêşeroj. Bi rastî dem nema di sê xulek ma dabera we demê dabeş bikin hema rêkî xulek û nîvek. Mamosta wek em bêjin îro tevgera rewşenbîrî kurdî îro ta kîja radeyê pêwistî ku dubarkirina avakirina amûran û weke dibêjê xwe nûkirin ta kîja bi çi awayî dikarî xwe nû bike ji nû ve dest pê ke bêjin bingeheke ji bo xwe deynê ji bo ku dikaribê roleke baş di alî civaka kurdî de bileyze. Temam spas ji bo vê pirsê. Ya di vir de Hegel dibêje di diyalektîka xwe de êm ez dibînim bêtir damezrînerê diyalektîkê Hegel e. Û ne û ne Marx e. Marx jê girtî. Bes diyalektîka Hegel ji a Marx rastir e. Çima ji ber ku Marx diyalektîka xwe dixe orta di çîna de. Lê Hegel diyalektîkayê civakê armanc digire, civakê gişî armanc digire. Û civak kir madak tarîxî. Kir madak tarîx dibêjî tarîx zindî ye. Tarîxa miletê Kurd jî zindî ye. Di çarçova van guhertinên îro ro ku di Kurdistanê derbas dibe wê tiştekî wilo were avakirin. Lê çi ji çi ji rewşenbîr û nivîskar û zanyarê Kurd dixwaze? Amadebûn. Amadebûn ku amade be dema ku derfet bê, dema ku qonax bê, karib wê qonaxê veberhênan bike. Lê dema ku rewşenbîr bêje gi dîrokên min pirsî ez ne li malê me, awaya tu civaka ava nake. Lê rewşenbîr yanî bê ser a dawî rewşenbîr dikare saziyên xwe çêbik heger îro derfet tune bi sibê derfet tune piştî piştî salek din wê derfet çêbik û karib wê derfeta han bi cî bîne û baweriya min bi bi diyalektîka Hegel tê ji ber ku dîrok wek xwe namîn tim xwe diguhere. Em ê kengî li hêviya wê guhertinê dema ku tu amade bi. Dema ku tu amade bi tu wê guhertinekê tê qezenc Erebî dibêjin amil zatî yani. Amil zatî tê qezenc bik û tê bide avakirin û ez dibêjim miletê Kurd gelekî zindî çil Kurdistanê û çil diaspora ez bi hêvî ji îro pê ve rewşenbîr hevdû bibînin civaka xwe yî rewşenbîrî ava bikin wek proje bidin avakirin wek proje. Kengî li ser erdê dîrok hat bê ji va ez amade me. Çima te roja îro projeyek mesela vê yekê tune ba rewşenbîra? Heya Hewldan tên kirin têk diçin. Ê bi rastî dîsa ez dibêjim hereketa tarîxa civaka kurdî wilo qey dixwazî. Qey rewşa rewşa civaka kurdî nekî me yê rewşenbîra ya. Rewşa civak yanî ew derfet yanî zanyarekî kurd heyî ji Amûdê Dihan Fetah dibê dema em hebûn derfet tune bû. Îro em henî ja derfet tune yî. Ha ha. Derfeta demê? A derfeta demê. Dema ku em hebin wê derfet bê. Ê mixabin derfet hat jî rewşenbîr ne hazir bû. Belê. Derfet hat û bes hîn derfet derbas nebû. Belê mamosta mamosta Rêber bi rastî dem nema lê dikaribê di gotinek dawî bibêjê çi nameya te bo vê rewşê heye? Belê, nameya min, divê saziyên rewşenbîrî ji destwerdayên partiyê rizgar bibin, divê em navendên lêkolînên xewser çêbikin, divê tevgera wergerandinê bê pêşvebirin, divê em xortan anîber bikin, divê divê rewşenbîrtî ne çalakiyeke salê carekê ya du caran bê, divê projeyeke hemdemî be. Nameya min ji rewşenbîrê Kurd re ku gelê Kurd bihaneyekî bihakî giran da ji sedemên dabeşkirina parvekirina siyasetê. Divê em rewşenbîrtiyê yan rewşenbîriya kurdî em biparêzin, dive nebe parepar weke rewşe siyasî, divê ew helbestvana nebe helbestvanê binkeftinê yan nebe dîroknasê şikestinê, divê nebe karmendên belavokin partîperestiyê, divê xwedî wijdanekî azad be, ji ber netew bin nakevin dema di şerekî de binkevin. Lê bin dikevin dema rewşenbîrên xwe bêdeng bin. Divê şervan. Rewşenbîr weke şervan e. Ew jî pasevaniya sînora welêt dike. Divê rewşenbîrtî jî wijdana xwe pasevan be ser bermayê miletê xwe û netewa xwe û û divê wê biparêzê ji wendabûnê, wendabûna wateyê û wendabûna wateyê bi vetirîne metirsîdartirine ji wendabûna sînorê. Gotinekê tenê ez dixwazim bêjim. Mamoste Rêber bi rastî dem nema bi carekê re. Ez gelek spasiya dikim mamoste Rêber Hebûn li helbestvan nivîskar ku ji Elmanya me re bû. Gelek spas ji bo te. Mamoste pêşeroj gelek spas ji bo te jî dixwazî gotin. Bedirxanê mezin dibêje dema ku şoreşa yî dişikê di sala 1848 de zarî jê dipirsin dibê çima em şikestin dibêje armanca bi vê wateyê dibêje. Dibêje armanca ku bi serê pênûsê neyê pelandin nakev ber nîşana tivingê. Mamosta pêşeroj gelek spas ji bo we beşdara te jî. Gelek spas ji bo te jî û bo mamosta Rêber Hebûn jî ez kêfxweş bûm ku ez mêvanê we bûm. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî bi kan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din nêne di xêr û xweşiyê de.